یەکێتیە جۆتکاران ئا کانتۆنا ڕقایشی جیڤینا خویا ساڵانە بە ئامادەبوونا جۆتکار و ئەندامên یەکێتیە لەدارخست. Civîn di bin dirûşmeya birêxistinkirinê cotkar û xwedîkarên sewaldaran em ê aboriya civakî dest bi dest ava bikin hat li darxistin. Bi dehan endamên yekîtiya cotkaran, cotkar, xwediyê sewalan, saziyên civaka sivîl û partiyên siyasî beşdarê civînê bûn. Di civînê de piştî deqeyek rêzgirtin a xaftin ji aliya yekîtiya cotkaran, Meclisa Cîbcîkar û Meclisa Aborî û Çandiniyê ve hatin kirin. Axêveran rewşa çandiniyê ya di van salên dawî de nirxandin, orola cotkaran û xwedîkarên an jî xwediyên sewalan di avakirina civaka çandî de nîşan dan. Civîn bi hilbijardina hevserok û endamên nû ji bo yekîtiyê dawî bû. Demerê kongra xwe cotkaran ya di Yemîn îro pêk tînin ji cotkarê me yê muqetaa Reqarê û em armancê me ji vê kongrê jî ev kareya em bisekinin li ser pirsgirêkên cotkara û nerînê wa jî bigirin lawaziyê wanî hene armancî jî ev kareya pêş bikeve û em ser van pirsgirêka sekinin ji bo xatirê em mualece bikin yanî em nerînê wa distînin.